بێگومان ڕۆژنامەگەریە کوردی ڕۆژنامەوانیا کوردی منی نکارە ڕەوشا کوردستان کورد گەلێ کورد و کوردستانی جوداتر بگرێ دەست ینی قادێکی جودانینە قادێکی ژیانێ قادێکی شتە یاوێژ ئالیە مەسلەکی و تەنێت نکاری بگری دەست ئالیە پیشەی و نکاری تەنێ بگری دەست ڕۆژنامەوانیا کورد هەم وەختی ڕەوشا کورد کوردستانی دناو تێکۆشینێکێدایە ئەف تێکۆشینیش خوا ئیرۆ مەسەلە مناسبەتە 22 نیسانی ساڵە 1898 دەما کو میتحات مقداد بەدرخان ڕۆژنامەیە کوردستانی لە قاهیرە دەرکرد ئەف شخوا ڕەوشێ دەخواتن یعنی دەرەوەی وڵات ڕۆژنامەگەریەکی دەرەوەی وڵات دەست پێ کردە ji بۆ چه دەرەوەی وڵات دەست پێ کردە ئەف ڕەوشا ئیرۆژی دەدا نیشادا ji ber ku neçarî bû ji ber ku Kurdistan dibin dagirkeriyê da bû rewşekî vî rengê de ji bir tund jî rojnamegeriya Kurdî derve dest pê kir ew heta roja me ya îro jî di nav tekoşînekê de bû çawa gelê Kurd çawa Kurdistan bixwe yanî bi xwezaya xwe bi çiyayê xwe bi darê xwe bi berê xwe bi gund û bajar û feqîr û hejar û dewlemendê xwe nav tekoşînekê de bû kêm muzê de nav tekoşînekê de bû rojnamegeriya Kurdî jî di heman şeklî di nav tekoşînekê de hat û ev tekoşîn heta roja me ya îro jî berdewam bo vê çi bedel pêwîst bû da li Bakurê Kurdistanê ev bedel da li Başûrê Kurdistanê ev bedel da li Rojhilatê Kurdistanê ev bedel da û yanî hêj dide yanî û Rojavayê Kurdistanê bi taybet piştî ku şoreşa Rojava beriya wê mesela dîsa tekoşînekê bû wî warî da niha jî van salên dawî de jî tekoşînekî pir mezin da û di heman demê de ev tekoşîn bê bersiv jî nema yanî tenê hat kuştin hat girtin hat talankirin û tu hat girtin her wiha tenê hemne li gel xwe encama vê tekoşîna dû dirêj da ya bi salan e sed salan e tê îro rewşekî nû derxiste wertê îro mesela Rojavayê Kurdistanê dema ku tu lê dinêrî rojnamegeriya wê dinêrî sazî û dezgehê wê dinêrî ajansa hewar bigire rojnameya ronahî bigire televizyona ronahî bigire ku îro li mişextiyê yani wê jî li sürgûnê Ewropa dest bi weşanê kir 2017 heta niha li vê derê ser xaka xwe li Qamişlo weşanê dike ev ciyekî pîroz e ciyekî ev tiştekî ev encama vê tekoşînê de ye tekoşîna ku hatî dayîn bedelê ku hatî dayîn niha bi radyoyên xwe bi dezgehên xwe bi dehan dezgehên xwe yên ragihandinê li vê derê ev tekoşîn berdewam dike gelek bedel hat dayîn gelek şehîd hatin dayîn li Rojavayê Kurdistanê em taybet baxibin gelek şehîd hatin dayîn birîndarî çêbû neçarî gelek çêbû lêberê niha em dikarin bêjin ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ev rojnamevanî bi şêweyekî azad bi şêweyekî bin zext û tehedê da bimînin hemû kes ne tenê yanî rojnamevaniya Kurd û ragihandina azad em behsa wê nakin her kes azad ragihandina xwe dike yanî dijber jî vê derê rehet êrîş dikin yanî êrîşî sazgihan dikin êrîşî dezgihan dikin yanî wekî bo xwe terzekê girtibin terzekî şêweyek girtibin yan jî polîtika waniya weşanî vî rengê lêberê bayekî azad heye ev rojnamevanî berdewam dike vê derê bi awayekî azadane berdewam diye mesela tu vê yekê nikarî parçeyê Kurdistanê yê dîtir bikî Bakurê Kurdistanê dewleta Tirk ji xwe ber bi çavan e bi dehan şehîdê me yê ragihandina azad hene li Başûrê Kurdistan heta niha ji rojnamevan tên revandin tên windakirin kes yani qebrewan xuya nake yanî mesela herî dewî qetilkirina li Şengalê Nûjiyan Erhan beriya wê qetilkirina Vedat rojnamevanê nûçegihanê Rojnîvsê dîsa Serdeşt Osman yani helbestek nivîsî hat qetilkirin ev hemû hêj zindîn e yani Rojhilatê Kurdistanê ji xwe rewş cudatir e û hemû zext û zordarî li ser rojnamevanan ev li vê derê Rojavayê Kurdistanê qadek pê bûye rastî jî qadekî bênvedanê ye qadekî firehbûnî ye qadekî ku ji bo rojnamegeriya Kurdî yanî ne tenê ragihandina azad e hemû yani hemû parçeyê Kurdistanê hemû sazî û hemû fikrên cudayên Kurdistan bo hemûyan qadekî bênvedanê qadekî ku bikarin tê de rehet bi azadî û aramî gotinê xwe ragihandina xwe û mesleka xwe yanî aliyê pişeyî da vê yekê bînin
زمان وی کی بدن کاری خو پیش بخن اف وسا وی رنگی ام دکارم بیشین کو تابلو کی وی رنگی لعالیه دن را گهاندنا روزنامه گریا کردی اگر کو ام بگیرن دست راست لمشختیه دست بکر لبلی هر تم رهوی لکردستانی داب وکی داره کی چناره وکی چناره کی کو مزن ناوا کردستانی هر راه خود گهانده هر چهار پرچه کردستانی لبلی همان دمیدا شکلی و شاخه و جبو هر کردستانیه کی جبو هر یعنی بو طیبت گلی کرد همان دمیدا بو جی سیه کی بو سیوانه کی بو سیه سیبره یعنی ev me got bedelê giran hatin dayîn tekoşînekî dû dirêj hebû hat meşandin lêberê ev tişte heye yani di axir tişt dibêjî êdî çîrok û serpêhatiya gelê Kurd aliyê zarokên gelê Kurd vetê nivîsin zarokên vî gelî vetê nivîsin yani serpêhatiya te tişta ku te jiyan kire êşa te kêfxweşiya te dilşadiya te elema te qehra te û mûsimê te yani werhasil hemû qadê jiyanê bigire êdî ji aliyê çavekî derve çavekî ku derve te bine çavekî dagirker yan jî çavekî dijmin te binêre nayê nivîsandin aliyê zarokên vî gelî vetê nivîsin kêm û kurtasiyê xwe hebin jî dîsa aliyê wan vetê nivîsandin aliyê wan vetê sewir kirin aliyê wan vetê belgekirin û fotoğrafkirin ev ya herî girîng ew e yani ser koka xwe ji aliyê te ve û aliyê yani aliyê zarokên vî gelî ve ev yeke tê nivîsandin yani gotinek hedibêjin ku eger ku dîroka şêran ji aliyê rovgan ve bihata binivîsandin hemû serpêhatiya wê wê kolkê mirîşkan biya yani dizêniya mirîşkan biya ev tiştek got yani fablekî wiha heye ev rastkekî xwe jî heye lewre gelê Kurdê dî berxwedana xwe jî êş û qehr û elem û kedera xwe jî bi destê zarokên xwe dide nivîsandin ev cihê şanaziyê bo hemû rojnamevanên Kurd rojnamegeriya